Elhamdulillahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihî we sahbihî ecmaîn. Dibê ku ê Xwedê re bê bira netirsê. Ê Xwedê re bê bira netirsê em vê qisetê guhdarî kin. Va qisetê ku zarî îhanî di qundaxê de şor kirî. Çend zariyan di hedîsê û Quranê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje hinek zarî hene di qundaxê de şor kirin. Cê yek vê qisetê em bêjin qisetê vî abidî Cureyc. Abidek û çi qisetê vî abidî bû? Va abidek û odaka xwe hebû tê de îbadet dikir bana Rebbî xwe dikir. Nimî dikir. Ebdekî sadiq bû bi Rebbî xwe re. Îbadet ji Rebbî xwe re dikir. Divê diya xwe rokê banê kir. Ew ji ser nimê ye goya Cureyc, Cureyc! Banê kir. Ê dilê xwe de got ya Rebbî nimê min lê dê min, nimê min lê dê min nimiya xwe dewam kir. Dewam kir diya xwe jî nifirek lê kir got kurê min tu bî yeke bêbext diya xê tek hebe. Ew di qisetekê ciyekî din ê dibêje tu nemrî heta tu sifetî hineke zînekar dibînî, ê zînekar, ew jinê ê zînekar, ew jinê ku fi'lê pîs kirî ya xê tek hebe. Divê ew abida werga çû, zemanek çû, wextek çû divê jinkeke zînekarî kir. Zînekarî kir çû cem hakimê wî zemanî pê re got Cureyc fi'l bi min kirê haşe. Ew abidî ku îhanî îbadetê dike bi rû şev Rebbî xwe re xoce di camiya xwe de zikrê Xwedê Tealan îbadet kire ya xêwayî. Cureyc got kiriye. Alem jî gî Cureyc nas dike. Gund gî rabû. Qebûl nekirin va tişta. Cureyc kir, gî çûne Cureyc ji camiyê derxistin. Ew ji odê wî derxistin, oda wî hilweşandin û birine cem hakim. Hakim got te kirî? Got na min nekirî. Got em pêş to zanime tî neytî. Got em li hêvê bin heta ew zariya dibe. Got zarî bûye zarî bêje kê kiriye, kî bavê xwe ye. Wana xwe ragirt ku ew zariya bû, cureyî ji di rikehet nimî xwe kirin bana Rebbê xwe kir. Destê xwe bi zirkî wî kurkî çûk kir. Ew kurkî hînî di qundaxê de hene bêye, destê xwe bi zir kir ku kî bavê te bêje? Ku ew zariya kêlim ya ku filan kes şivan, ew şivanî li filan derê filan kes, ew bavê min e. Gaw mileta hînga bi xwe hesiya, sayîxî, îhtîram, ji wî xoceyî ra kir, zanibe eno va xoca fi'lê pîs nake. Rabûn tîza nida camiya wî, ew oda wî dizmîş lê kirin jê ra got here tu bi tê da bana Rebbê xwe ke. Î Xwedê ra be netirsê. Va zarê di qundaxê de şor kir kê ku şorê bike bi îznî Rebbil Alemîn le'nnu ew însanayî sadiq bû bi Rebbê xwe ra wextê kete cî teng Xwedê Teala ew jê derxist. Fe ya Rebbî tu îmaneke qewîn, dilekî saxlem, îxlas ya Rebbî ku em ketine cî teng tu me xelas kî ya Rebbil Alemîn kes me xelas nake xeyrî te. Bî ku em ketine cî teng tu me xelas kî ya Rebbil Alemîn kes me xelas nake xeyrî te.